Silêman Oso endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê li stûdyo mîvanê me ne. Kek Silêman tu bi xêr hatî. Duyê vê mehê hûn li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê û sêyê vê mehê jî hûn li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şera civiyan. Tu soz dane we wan? Yanî ji bo mafên Kurdan yên siyasî, hebûna Kurdan, hebûna Rojavayê Kurdistanê tu soz dane we kek Silêman? Ême wek serokatiya ENKS'ê dawak fermî ji me re hat ji Wezîrê Derve yê Sûriye Birêz Esedî Şeybanî û me ev dawe cîbicî kir. Rastî dîtina me yani Wezareta Xariciyê de Qesr Tişrîn de gelekî erênî bû. Baş yanî bi firehî em li ser Sûriye bi giştî iştexilîn û li ser pirsgirêka Kurdî yanî baş yanî wek dibê yanî tewafiq di nav me de hebû. Yanî iqrarek hebû ji qîbel wan de inu Sûriya ew Kurdê Sûriya miletê Kurd rastî gelek zehmetî û meşarî'ê istisnaî bûne. Pêwîst e di Sûriya nuh de gerek ev tiştê wek dibê istisnaî ji serê ser Kurda bê hilanîn. A duda yanî Kurd miletekî resen in, miletekî sereke ne di Sûriye de. Me tekîd kir me got ji roja ku Sûriye ava bûyî miletê Kurd yanî em karin bê bêpehr e, her tim mehrûm bûye û rastî gelek meşarî'ê xerab bûne. Li ser mersûmê 13 ê ku Serok Ehmed Şer'e derxist ew jî baş bi firehî min ser ştexilîn. Me got ev gavek erênî ye li ser wek dibê çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûriye de. Em karin wek dibê bikin wek bingehek yanî lê bi hacetî gelek gavê din in yanî ev jî xalek me tesbît kir bi hev dû re. Îstîdada xwe dan xuyanî kirin ku em Amade ne em istiqbala şandek Kurdî bikin. Heta soz jî hatin danîn yanî me got bêle em hebkî tertîb bikin em vegerin welê. Kengî şand wê biçe? Nêzîk yanî nêzîk wê şand biçe. Aha şanda biborîne. Şanda hevbeş ku li Qamişlo hatibû avakirin. Şanda Kurdî hevbeş. Şanda Kurdî hevbeş. Yanî vê mehê diçe? Bêguman ekîd wê mehê. Vê meha Şubatê wê şand biçe. Wê li gel kê bicive şanda? Wê li gel wezîrê xariciyê û wek dibê alîgirên wî wek dibê hene yani. Aha. Baş e. Behsa mafên siyasî di destûrê de hate kirin yan na mafên Kurd? Me ev got yanî me got ev yanî mersûm gavek erênî ye. Lê mersûmek bi mersûmekê tê guhertin. Hacetî wek dibê tesbît bibe di destûrê de. Ev jî erê kirin bi me re û gotin û sibe lijna destûrî çê bibe ekîd wê Kurd jî yanî piştdar bin di wê lijnê de. Me got yanî ino ge îro meselen em bên destûr dûr e yanî belkî heya çar salê din destûr nêdanîn yanî dibê Hacetin û tesbît bibe di elan destûriyê de heta ku em bigihên danîna destûrek giştî Sûriye re. Ev jî îstîdada xwe dan xuyanê kirin. Me got bi hacetî gav nîdin in ku em amade ne yanî çi yanî gavê tên xwestin em amade ne ji bo vê pirsgirêkê em çareser bikin û heta em amade ne gelek merasîmê din jî derxînin. Tiştê ku felen aştiyê çêke. Tekîda wan li ser şeraketê yanî inu Kurd divê şirîkê vî welatî bin, divê şirîkê îdara deverê xwe bin, divê şirîkê îdara Sûriye bi giştî yanî muesesatê Sûrî, wezaratê wê yanî hemê wek divê dezgehên dewletê. siyadî wê bidin Kurdan kek Silêman? Sene em neçûbûn yanî mufawedata bikin bi rastî yanî ême wek hevdîtinek bû. Di wê hevdîtinê de ev qedayê wilo me bi hevdû re nîqaş kirin. Ev mewdûê din dimîne mihamê şanda hevbeş ew karûbarê xwe. Baş e. Dibistan dimînin, zimanê kurdî dimîne, zimanê fermî wê çi be li Sûrî? Wê navê El Erebiyê li ser Sûrî bimîne yan nemîne? Meselen hûn hûn çûn we hûn nûnertiya miletekî dikin yanî ne tenê bi navê ENKS'ê çûne. Hûn dibêjin em nûnertiya beşekî ji Kurdan dikin. Yanî pêşeroja Kurdan wê li Sûrî çi be? Pêşeroja Kurda zelal e. Em dibên divê îtîrafek destûrî bi hebûna miletê Kurd bibe wek miletek li yanî miletekî sereke di Sûriye de. Mafê wî siyasî netewî cî bi cî bibin. Ev qedayê dinî tefsîlî bi rastî me dî ne muhima me yî bêtir muhima şanda hevbeş e. Ew karibe vê meseleyê wek dibê yanî wek dibê tiştê. Yanî hûrkê tiştê daxwazê Kurda bi wan re nîqaşê bike. Ji ber di civatekê de saet û nîvek du saet û nîv em ê nikaribin hemû tiştî bes a esasî ku ku em karin tekîd bikin ez ji wa îcabî bûn. Amadebûna xwe dan xuyanî kirin û Kurd divê şirîkê vî welatî bin. Divê mafê Kurda parastî be. Divê deverê xwe ew îdara deverê xwe bikin. Yanî ev qedayê esasî ê ku me karîbû li ser axaftin bikira îcabî bûn. Ê me em îtîbar dikin îcabî. Yanî lê di meseleyê tefsîlî de dimînim huma şanda hevbeş bê bi çi rengî qedayê xwe yanî ji hevdû derxînin. Sûriyê wê merkezî be yanî qebûl dikin Sûriyê bibe welatekî le merkezî ne navendî? Ev ê me wek yanî yanî konferansê 26 Nîsanê sala borî me mefehîm ne terh kirbûn yanî û ê me yanî ev navê wê em dibên şekl dewle yanî yanî mafê netewî Kurdî اختلاف dibe ji mesela şekil îdaret dewle bî bi çi rengî ev dewletî îdare bibe nerîna me wek yanî Kurd wek konferans em dibînin Sûriye ki ne navendî bê wê bi gelekî çêtir bê ji ji mesleha hemû wek dibê muhafazatê Sûrî û pêkhatiyên Sûrî re. Şer'a û Esad Şîbanî hikûmeta Sûriyê qebûl dike ku li wê derê beşekî bi navê Rojavayê Kurdistanê heye? Çawa min fêm Mesela li wê derê Rojavayê Kurdistanê ye. Qet qebûl dikin ku li wê derê bi rastî Rojavayê Kurdistanê ye, Kurd li wir beşek in ji Kurdistana mezin. Hûn ê meselen baş e hûn ê dema pêş de çawa bidin bistînin yanî? Em îro di qonaxekê de ne. Qonaxa ku îtîrafa destûrî bi hebûna miletê Kurd bibe. Baweriyê me ji me re ne, nerînê me ji me re ne û her û her em ê berevaniyê di ber bîr û baweriyê xwe û nerînê xwe dibikin. Îro em li muşterîkata digerin, tiştê ku em karibin bi hevdû çareser bikin. Lê tu bêje ji min bipirse bê serî 100% wek daxwazê we wê tişt bibin, na. Lê em dibînin gavekê li ser rûya çareserkirina doza Kurdî di Sûriye de û em bêjin bîne ev gavê din di dû re bên û înşallah em yanî mutefalin di pêşerojê din û wed'ê miletê me xweştir bibe. Û encamên wan civînan gihandine Mezlûm Abdî? Em vegerin em ê hevdû bibînin. Yanî yanî em û şanda hevbeş jî em ê hevdû bibînin û em û kak Mezlûm jî em ê hevdû bibînin. Ê me em îtîbar dikin ev civîn îcabî bûn û baş me li hevdû guhdarî kir û baş wan jî li me guhdarî kir. Yanî em muttefiq bûn û ev eqliya eskerî bi rengekî yanî pirsgirêkê Sûrî çênabe bi rengekî eskerî û enfê wek dibê çareser bibin. Em muttefiq bûn û divê Kurd şirîkê vî welatî bin, di hemû dezgeh û muessesatê Sûriye de bin. Mafê netewî Kurdî divê bê parastin di destûrê de. Amadebûna xwe dan xuyanê kirin yanî sibe tesbîta van mesela destûrê de. Baweriya min de ev tefsîlatê daxwazê Kurda me ji wan re got gelek tefsîlat hene. Gom amade ne wek dibê yanî şanda Kurdî îstiqbal bikin û ev meselê hûn dibînin em bi hevdû re nîqaşê bikin. Xala dinî a ku me me munaqeşe kir mewduê serêkaniyê yanî bi rastî ev me dî tişkî gelekî giring e. Me sozek stend ku mewduê serêkaniyê me îtîbar bikin întîha bûyê penaberê serêkaniyê wê giş vegerin welatê xwe. Pêwistiya guhertina yanî ew leşker ew çekdarên ê ku berê lê pêwistiya wê hebe wê guhertin çê bibe. Lê di demek nêzîk de wê xelkê Serêkaniyê vegerin milk û malê xwe, ev soz Wezîrê Xariciyê da. Baş e, hêdî hêdî tişt zelal dibin kek Silêman. Meselen parêzgar hate destnîşankirin, berpirsên dezgehan têne nîşankirin. Hûn e weke weke ene kesî hûn ê di ti saziyên fermî de li Rojavayê Kurdistanê cî bigirin? Yan jî we û PYD li ser vê meseleyê we li hev kiriye? Bêguman yanî ana em bêjin ev istihqaqat ne milkê terefekî nî yanî ne PYD û ne ENKSê yanî ev istihqaqatî ke hene ê vî miletî ne. Miletê me bi giştî yanî me qebûl kir mesela ev îtîfaqa eskerî em ê bên ke wan heq da wan muhafiz deynin wila Cîgirê wezîrê berevaniyê deynin lê di baweriya min de ev yanî qonaxa tê çi postê ku hebin. Divê yanî em şirîkê hevdû bin yanî ev postana temsîla îrada miletê Kurd bikin. Çavê wan çi postan e? Hûn dixwazin çi postê wergirin? Em ne me ev meselana me nîqaş nekirin. Ma yanî gerek e hedef armancek we hebe. Bêguman yanî wek ENKSê jî wek partiyê din jî em dibêjin Ev postana em û yanî wek şanda beş divê em bi hevdû re karibin van mesela yanî pehr bikin û û bi heys û miletê me razî be ji vê meseleyê. Yanî ne mesela bi terefekî ve girêdayî. Hek PYD bifikire û mafê wê tenê ye, baweriya min dixwe gelkî şaş dikin û nayê qebûlkirin ev tişta ji wan yanî. Hûn ê li vir Serok Barzanî bibînin? Em bêvîn em wî bibînin bes tu soz nehatine danîn. Gelek spas. Kêfxweş bûm. Spas ji we re. Silêman Oso endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê. Gelek spas. Spas ji we re jî.